Temaşevanê me yê delal û xwendevanê min ê ezîz roja we bi xêr. Ez ê ji we re qala pirtûka xwe na maçkar bikim. Pirtûka min ev e. 192 rûpel e. Di navbera sala 1960 de dest pê kiriye û di sala 1985 de dawî bûye. Di serî de cot cobarî heye. Kotan bi tirkî pûlix e. Ew merfê çeplê kotanê bigre zevî şov bike em ji wî merfî re dibêjin maşkar. Zarokên emrê wan 10 û 15 salî bûn gayê kotanê bajotana me ji wana re digot hodax. Cotek ga di binê nîrekî de gerê dana me ji wî re jî digot horîk. Paşê min cot cobariya hêla me bi mecazî ve pêk aniye. Merivekî karekî baş bikira me digot horîkekî rind ajotiye û karekî nebaş bikira me digot horîkekî rind neajotiye. Di gundekî de gelek nebaşî hebû. Tûjo merivekî dizek bû, diziya her derî dikir. Xişto merivekî fesad bû. Xelkê gund berê hev dida. Li ku derê şer derketa pêşiya Xişto di nav de bû. Dizîka ve diçû qereqolê giliyê xelkê dikir. Keleş notirvanê gund bû. Apê Bedîh bû û bavê Kubarî bû. Keleş û Kubar pozê xwe qulos dikirin, pifê asîmana dikirin, xwe li ser xelkê qure dikirin, bi kesî re qise nedikirin. Rûmeta wana li ba xelkê qet tune bû. Xelk tinazê xwe wana dikir. Kubar ji qalikê xwe, ji zimanê xwe, ji çanda xwe direviya, koka xwe qayî nedibû. Keleş diçû ku derê pesnê Kubarê dida. Dawiyê de Kubar negihîşte armanca xwe, bi mirazê xwe şa nebû, mirazê wê di çavê wê de ma. Xoxa bi destê xwe ve xwe kuşt. Piştî mirina Kubarê Keleş dîn û har bûbû, çola ketibû. Îcar gunê xelkê wana dihat. Herdem bê dilê wê dabûn mêr. Li hemberî qedera xwe tekoşîn dikir. Bedîh kurê herdemê şîr bû û feqî bû, hicazeta xwe standibû û bûbû mele. Bi kejê re zewicî bû. Kejê jinekî pir bedew bû, pir xweşik bû. Rûmet dengbêj bû, şagirtê şahê dengbêja Resoyê Mihacir bû. Bi Gulîzerê re zewicî bû. Gulîzer qîza herdemê bû. Bişar kurê Tiyê herdemî bû, merivekî egît bû, xelkê gund ji bisar ditirsiya. Temo merivekî rewşenbîr bû û zane bû, xelkê gund şêwra xwe li Temo dixist. Têkiliya wî bi zarokan re hebû. Bedîh, Rûmet û Bişar li ber destê Temo mezin bûbûn. Rûmet, Gulîzer, Kejê, Bedîh û Bişar her êvar diçûne ba herdemê. Carna jî Temo dikete nava civata wan. Di binseroktiya herdemê de ji bo gund şêwr dikirin û biryar digirtin. Herdem hatibû asta bilind, bûbû lîderê gund. Êdî dizî, fesadî, zordestî, şer, daw, mêrkuştin di wî gundê de nemabû. Rewşa gund, pergala gund gelek baş bûbû. Gelek xwendevanê min di derheqa wî pirtûka min a maçkar de rexneyê wana û şîrovê wana henin. Di derheqa çandê de, folkloriyê de, ziman de, tasvîrê de, diyalogê de baş diecîbînin. Lê ji gelek wana jinek ji me nikare bibe lîderê gundekî digotin eva şaşîtîkî mezin e. Ez ji van xwendevanê xwe re minnetdar im. Bi şîrovê vana va û rexnê vana va kêfxweş dibim, li ser serê xwe diecibînim. Min pirtûka Gorkî a dayê bi tirkî ana pirtûka Cengiz Aytmatov Dayika xwelî bi tirkî Toprak Ana xwend. Di Ûrisa de jinekî weke Pelaga û Qirgiza de jî jinekî weke Tolinay hebe, çima di me Kurda de jinekî weke Herdem tune be? Ji wan pirtir bandora dayika min li ser min çêbû. Min rehmetiyê dayika xwe re digot qeratiyê te qeratiyê xezala ye û rihê te rihê şêra ye. Bêzara xwişka min jî Fena dayika min jinekî mêranî ye. Selamê xwe jê re dişînim. û destê wê maçî dikim. Çîroka Ker Kulind de werdek jinekî pehlîwan bû, bi zilama re gulaş digirt, kes pê nikaribû. Gula Bafile jinekî dengbêj bû, bi Evdalê Zeynê re kulam gotibû, weke Evdalê Zeynê dengbêjekî jêhatî bû. Di pirtûka dostê min akademîsyen Abdurrahman Gimgim de talîlkirina helbestên û stranên edebiyata Kurda de Perîxan jinekî nav û deng bû û lîderê eşîra Rimana bû. Di pirtûka Erebê Şemo a Şivanê Kurmanca de jinê me Kurda weke mêra li hemberê leşkerê Ûris şer dikirin. Bernameyê min ê derbasbûyî de mijwara qala Eyşana Qîza Mele Mihemed û Keşkên Ereboya kiribû. Dema ez xwendevanê lîseyê bûm, muxtarê taxekî Mûşê jin bû. Ew jin ji wan muxtara gişka jêhatîtir bû. Bila nav û dengê herdemê jî di nava van jinê me de hebe. Gotinekî berê heye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Di dîroka dînê me de jî Hezretî Ayşe maliya pêxemberê me bû û lîderekî mezin bû. Bernama me ya îro qediya. Hefta pêşiya me êvara şemiyê îcar saet neha de ez ê ji we re qala dawetê me yê berê bikim. Heta bernamekî dinê bi xatirê we.